Dayikên hêja û delal dubare em bore ne bi xelekeke nû ji bernameya jiyana dayikê. Bêguman beriya wê jî ji bona we dibêjin ev dem û her çaxê we bi kêf û xweşî were derbas kirin. Niha jî em li gel dayika xwe rûniştîne. Dayika me jî li gundê Tilkermê dimîne. Bi hev re em jiyana wê bêhtir jî nas bikin. Dema te xweş bi yadê. Ahla û sahlan ser çav. Çawa ye roja te çi ye? Baş in sax. Kam te nas bikin destpêkê navê te? Navê em Tirkiya Hiso. Tu ji vê vî gundî bi xwe yî ya? Na ji Mistondî. Serçava. Niha tê ji me re behsa jiyana xwe bike. Ji xwe te jiyana xwe li du gunda jî kiriye. Tê ji me re behsa her du gunda bike. Yanî em bêjin jiyana te li gundê destpêkê çawa bû, beriya ku tu bizewice jiyana te bi çi awayî bû? Bi xwedê wexta keçik bûm jî adî karê malê bû, karê me tune bû. Em neçûn karê çolê wan û karê xwe ê malê tenê me dikir û hew. Belê. Niha ez bêjim tu derbasî dibistanê û ev jî bû? Na, na, min nexwendî ji binî. Çima? Na, ji ewil di me nexwendî. Niha dê dema berê digotin yanî keç e, jin e, çênabe here dibistanê. Meselen wê dît weke eybek. Niha di dema te de jî ev yek hebû yan na? Na ê me tune bû valce me bes medrese li gundê me tune bû em neçûn medresê. Belê. Û vê taliyê piştî min medrese li gundê pêşiya me çêbû zarokê me yî diçûnê bes ê min neçû. Belê. Ji ewil tu nexwendî. Û jiyana te wê dema hanê çawa bû dema tu keç bû? Wek te got te kar wan nekiriye. Na gelekî xweş bû. Belê. Walla gelek. Niha hevalê te jî hebûn, çûn û hatinê we jî hebûn. Çûn û hatinê me jî hebû, mala kalkê min li Amûdê bû jî em diçûn. Gelekî xweş bû xtas keçik. Belê. Piştî tu dizewicî jiyana te çawa bû? Xwedê piştî zewicîm jî elhemdûlillah dîs jî nepoşman. Belê. Niha jiyana te jî hat guhertin. Yanî ji gundekî jî tu derbasî gundekî din bû. Wê wê dema hanê bi çi awayî te jiyana xwe meselen ez bêjim te kir? Xwedê adî bû li cem me erê wilo firqet ket navbêna min ez xerîb bûm jî bes xweş bû. Belê. Û te çi karî kiriye? Kar min karê malê yî û kulekin û penêr û mast û ev. Belê. Niha kulekê te henin? E. Tu bi çi awayî wan xwedî dikî? Bi xwedê vam aneka haliyen anha wexta êm kirina wan. Em êm dikin wan. Ana beramcix xelas kin tê her wan êm kin. Me min nam êm kirin û va ez hatim hûn hatin e. Min êm kirin û ez hat. Belê. Niha her sibe ez bawer im yanî wek hazirkirina ji bona xwarinê wan jî heyne wilo? Erê. Hûn herî bêtir çi didin wan? Xwedê em nan bi, kayî, ceh em kişî didin wan. Belê. Ev êm kirinan ev. Û niha tim jî dibêjin xwedîkirina heywana yanî bi giştî tu wekî zarokekî biçûk dibîne. Erê wey wek însan mere çilo xwe xwedî dik mere heywana ji lo xwedî dik. Ji ber ku heywanê mere in cibarî mere yan xwedî dik. Xwedibûnekî te çawa ji bona wan heye? Bi xwedî adî xweşik em li wan biqaten û heywanê me nî yanî. Belê rast e. Em ji wan dixwin em vedixwin me ji xwe li wan kêf kirin. Niha wan te jî got em ji wan dixwin. Tu bi xwe ji bona ji kulekê xwe tu çi dixwe? Bi xwedê mast dixwin em penêr dixwin em her tişt. Tu çawa mastê xwe çêdike? Em şîr didoşin û tên barzûn dikin û germ dikin. Belê. Heya wilo vê heyvan meyvan dikin û em lê dinerin beyan dikin beradê û em dişkînin. Niha tu rojane ev yek dike? Ev her sibe me çêdikir bes anha kulek tinen dotina wan. Belê. Û penêr te çêkiriye ya hîna? Em nam çêkir ma havîn di min çêkir penêr. Û ew te çawa çêkir? Bi xwedê min dotin me ew şîrê xwe tanî dadikir û min heyvan dikir heyat me ya min vala dikir parzûna min ziha dikir û min datan. Belê. Û êvarî min hor dikir û min xwê dikir. Niha ez bijim di wextê xwêkirina wê de ew demek demek jêr lazim e ya çawa? Heya tu bibin parzûnê te wilo penêrê me re işk dibi me re vala dikir me re hûr dikir. Belê. Bes bi wilo nerm bi çêna bi me re hûr kir. We dest pê kirî ji xwarina wê ya hîna? Bi xwedê em dixwin jî. Afiyetê bixwin. Sax bi Rebî. Niha wekî din ya dê heye em ketinin aliyê hazirkirina ji bona zivistanî û ev. Wekî din te çi hazirî kiriye? Bi xwedê min mihşî çêkirine, min pelê reza kestandine ev. Mûneta bilxur min çêkiriye ev. Belê. Niha te giş li malê çêkiri ya te cahiz anî? Na min ji xwe re çêkir. Belê. Min muhemera çêkirî wan mekdûs becanê xwe kelan seyro dagirim. Belê. Ev îxradê malê em ji xwe re çêdikin. Ji muhemera bi yan ez bêjim ava becana bi wekî din giş hûn ji malê xwe çêdikin yanî ez bêjim wekî we ji xwe re çandinî kiriye ya çawa? Na wele me kirrî û me ji xwe re çêkirî ê me malê tune ye. Belê. Niha meselen ez bêjim wekî ku hûn li gund in. Yanî eceba çima ê malê tune ye? Ê ma ne ava me heye û ne erdê me. Ê zîraî li çolê û em çênakin ji malê re. Yanî no ez bêjim erdê wey niha ê ku hûn li ser dimînin nabe meselen hûn çêkin. Ê av tune ye. Belê. Ne kes heye çêk û ne em çêdikin. Belê. Ji xwe te behsa mekdûs jî kirîn ti haziriyê xwe dike. Niha tu gihaştî kîjan astê ji hazirkirina wê? Bi Xwedê bi ecanê min hema îro sibê jî bimîn sibê zêde agirim. Belê. Ji min bêj tu çawa çêdike? Min behcanê xwe serkeyan jê kirin û min kelandin û min xwê kirin û min kirine bin kevira û ez diha bûn û sibê zêda kirin. Niha ez pirsekê bikim, hûn çima piştî xwê dikin hûn dixin bin kevira de? Ji bo ava xwe vard. Ava tê dimîne a kerê. A tê dimîne xwê dixwe ava xwe gişî ziha dikin behcan. Belê. Û nêzî çend roja dimîne heya çê? Xwedê heseb di ron sê ron ser zihabûnê dimîn. Belê. Û niha ya dê wekî din te haziriyê xwe çi kiriye? Xwedê wek mişter got min mekdûs çêkirin, nim mekberê min îsot çêkirin, nim xiyar çêkirin ev mûneta ji vistanî ev. Belê. Niha te haziriyê xwe bi temamî kiriye. Tenê maye em nanekî tenûrê jî ji xwe re çêkin û li ber rûnên. Ehele û sehele nanê tenûrê îro tune bes wal malê hey zê bi te dim nan. Sax be ez ji bona te dibêjim. Ji bona em ji te jî nas bikin tu çawa lê dixi. Min şamborek do çêkirin min nan lê xist. Ez îmecin te hebû çawa? Na wele me ji xwe ji bo malê çêkir. Belê. Niha tu nanê xwe îca çawa çêdike? Bi xwedê em hevîr dikin heya tirş dibe û em dirin tenûrê datin û min lê dixin. Belê. Ew jî her çend roja teqrîben ji xwe re çêdike? Bi xwedê nan yewmiyen tê bes roja tune be em ji xwe re lê dixin nan. Belê. Wek îniyê tune ye ew wexta dilê me bijê em lê dixin wexta nanê me tune be em lê dixin wilo ye. Belê. Ji xwe te behsa kutilk û şambûrek jî çêkir. Te do bi xwe çêkirine bi guman ez bêjim hûn efiyetê bixwin. We çawa tu çawa çêdike? Bi xwedê sintikê xwe em nerm dikin. Erê. Heta me pîvazê xwe wan hûr kirin, goştê xwe hûr kir û em heşwa xwe çêdikin. Belê. Hevîrê xwe em distrîn. Hûn dikelînin ya diqelînin? Na wele me qelandinê me em nakelîn. Belê. Zarokê me kelandî naxwe. Li gorî zarokê xwe jî dimeşin. Erê. Belê. Ya dê karê wekî din te çi karî kiriye? Bi xwedê karê malê yê çi bielîfin, doşekin, lihêfin, ev derpandin. Ev vana me çêkirine bes hînê me yê erdê man te dî me neştin van. Erê va hîn wextê tezîlata jî dibêjin. Hîn mayê tezîlat. Ez bêjim kulîna te li vîna jî hey ya tune? Hey. Kulîna te çawa ye? Tiştekî wilo te bi destê xwe çêkirî tê de Na heye? xwedê tiştê desta ez nizanim çêkim. Wek neqşa tentene na ez nizanim çêkim. Niha bi elîfê te wan neqş ne neqşkirî in? Na bi elîfê spî me xera kirin. Ji ewil ya hatin vir min xera kirin. Çima? Niza wilo ji ewil di wilo. Te ji wan hez nedikir? Min jê hez nedikir û guş me kirine erdê û me kirin bi elîf û tikaye û me xera kir. Ev bû. Wekî din ez bêjim jiyana te li vî gundî çawa derbas dibe? Tu kê ji xelkên te li vî gundî? Bi xwedê gişê hevdûn û xweş û gundê me gelekî ji xweş. Niha rûniştinê we çawa ne? Wekî dayik dema ku hûn rûdinên hûn behsa çi dikin? Em ji xwe tiştan qala xelkê kişî dikin. Yanî qala xelkê dikin? Na walla em ji xwe tişta ma em qala xwe dikin. Em qala xwe dikin. Me filan kar kirî, me filan tişt kirî, me sibê wilo bikin û em dirin li hev rûdinên ka me sibê firavînê îro bi ka nîro nîro me çêkin em wilo yanî ma me bên çi. Di herî bêtir hûn di kîjan demê li hev rûdinên û behsa tiştê xwe dikin? Bi xwedê exlebê wê sibaha ye. Piştî karê xwe em dikin û. Qehwe sibaha jî ekîd bi hev vir vedixwin. Bi xwedê qehwe bi em ji xwe rûdinên. Piştî nîro em li hev vedihewin. Esir em dîs çayê çêdikin em ji xwe rûdinên. Wilo hew. Wekî din ez bêjim dema berê ya dê nayê bîra te meselen dayik û bavên te herî bêtir behsa çi dikirin dema ku rûdiniştin? Na bi xwedê. Tu li rûniştinê wan hazir nebûyî? Ez lê hazir bûm bes nizanim wilo adî. Yanî tiştê kilo tu bê bala te bikişîn tune bû. Na bi xwedê. Niha wekî din tê ji me re behsa çi bike? Meselen ez bêjim çandinî jî ji xwe te got bexçe ma bexçe li gel te tune ye. Bexçeyê me tune. Hewşek mala xezûrê me heye mala tiyê min tiyê biçûk tê de in ew ji xwe re te dikin bexçe û em jî jê tîn. Behçanê reş îş sot wan ji me re lazim bin em jî derin tîn. Belê. Wekî din heywanê te tiştekî din tune ye? Na bi xwedê hew ev. Belê. Ya dê niha ez bêjim meselen di dema berê de tim digotin dayik yan heta niha jî ez bi xwe dema ku ez karekî dikim ez hez dikim li ber strana ji xwe re kar bikim. Nihayê te tu hez dikî çi bike? Bi xwedê berê telefonek min çûçik hewtim ji xwe re stran vê dixwestin û el ber bûm ya na. Belê. Carna ez têm hundir televîzyon vê dikevin ez têm ber û ha. Belê. Û niha xwedîkirina zarokê te tu çawa dibîne? Zarokên mezin bûn va mezin îsal a biçûkan sefa yazda bû îsal neçû medresê. Belê. Ew sê keçikê min û mezin in. Te wan mezin kir bi çi awayî? Bi xwedê adî mezin kirin û wexta zarokê xwe mere xwedî dikir bi çilo bi yanî mere wan xwedî dikir. Û te karê xwe jî dikir. Yanî ez bêjim te dî tim dibêjin gund karê wî pir e. Wele karê me jî hebû heywanê me hebûn zilamê me çûn çolê jî me zarokê xwe şik xwedî dikirin û Belê. wilo pa. We çawa tewqîta xwe dizebitand? Dî niha ez bêjim henin kesên gi kar dikin zarokê wan pir bin jî nikarin xwe yanî bi hev re tesîq nikarin bikin. Berê wela ji ewil dema zarokê min di do çêbûn û ez hatim ketim xaniyê xwe û min zarokê xwe şik xwedî kirin û yanî ne bi ezab. Naz bêjim destpêkê tu li mala xizûrê xwe mala xwesiya xwe mabû. Jiyana te wê demê çawa bû? Xwedê adî bû. Ez û du keçik bûn û sistê bûn. A di biçûk bû her du wê mezin bûn. Û birê xwe wan re çûn felahtiyê ser felhê û em li malê bûn. Tu bi xwe neçûye ew felahtî yan li ser wan? Berê ez çûm ser berê çawa? Ê de ka ji min re behs bik. Ê welleh ez çûm jî ew diçûn çolê ê min karê malê dikir xwarinan wan çêdikir min tişkî din nedikir ji wan re. Niha dema ku mesela dihatin behsa karê xwe dikirin. Erê dihatin avdan dikirin, tevir dikirin, wilo dikirin. Min nizanîbû ê me me ji ewil di karê çolê nedikir. Belê. Niha ez dibêjim li gorî kulekê te jî henin te dew nekilaye. Na bi Xwedê ti carî min dew nekilayî. Na. Ji xwe maney sakî û got penêr min got ji ewiliya xwe de em penêr çêdikin ê min dew nekilayî. Ebet. Çi eceb te nekilayî? Nisa ji ewil di me dikir penêr me nekila ti carî dew. Belê. Mala me dikilan berê bes ê mis nakilî. Niha meselen yanî lazimî ye hewcedarê te pê tune ye? Na. Belê. Em wilo penêr ki bêtir zarokê me jê hîs dikin ji rûn. Belê. Wekî din ya dê? Ew tişkî Kar û xebatekî din te nekir bigî te ji bîr kirî ji me re bêje. Ev karê min ev. Êk min kirî ev. Belê. Niha ez bêjim meselen tu kesên malbatê dema ku hûn li hev dicivin taybet ji bona gundê we, gundê Tilkermê. Meselen dawetê ku çêdibin an jî kêfxweşiyê ku çêdibin. Tu dî di dema berê de dawetê wan nêzî çar pênc roja hin caran heft roja jî berdewam dikir. Niha ev çand hîn heye ya tune ye? Na wele tune ye. Berî daweta berê hat, berxtaz hatin, sê çar roja çûn wek mala dawetê çûn ji xwe re reqisîn û kêf xweşî dikirin. Heta êvara hinê dibû rismî û dawetê dibû daweta rismî. Belê. Gelekî xweş bû yan. Roja hinê jî vegeriyaye. Belê yanî tu dibîne ki dîs tiştê berê jî tiştê xweş dîs vedigerin. Erê na dîs vediger wele xweş dawetê vê derê gelekî xweş in yan. Wekî din tu bixwaz tişkî bêj kerem. Hewt nemaj me çi. Mane bes. Saeta te xweş be û quwet bi ji bona karê te bi giştî û bêguman jiyanekî xweş der hêvîdar. Sax bi Rebî ehla û sehlen ser çavan hatin. Guhdar û şopînerên hêja û delal xeleka me vê heftiya hanê jî li gundê Tilkermê bi dawî dibe niha jî ji bona we dibêjim bi xatirê we.